Ez wekû keçeke Kurd wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûrê em cejna cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî pîroz dikin. Her wisa cejna pêşmergê qehreman pîroz dikin. Dayikê şehîda hemî pêşmergê qehreman û hemî Kurd û Kurdistanê pîroz dikin. Îro em beşdarî mekteba me bîne, mekteba Partî Demokratî Kurdistanî Sûrê li Domîz. Ez cejna hemî hevalê xwe jî pîroz dikim, qiyadê me hemiya kêfxweşî bi nîşana. Em hêvî ne ku welatê me çêbe em vegerin ser axê xwe û ez cejna miletê Kurdê Rojava sax jî pîroz dikim. Em îro rê û resmê cejna Qurbanê em çawa birêve dibin? Em sibihî de me weke biryar standiye em sibihî ve Em were li mektebê rûnin ji saet neh heta saet yek ji bo em pêşwaziya mêvanê xwe bikin. Çi mêvanê me çi welatî bin çi wifûdê resmî bin ji bo em îstiqbala wa bikin, em pêşwaziya wa bikin û em careke dî em cejna qurbanê li hemî miletê Kurd pîroz dikin. Înşeallah eyda werê em li Kurdistana Sûrî cejna xwe bikin li ser xaka rizgarkirî, li ser Kurdistaneke rizgarkirî înşeallah.